Doktor Kawa Ezîzî mamosteyê zanîngehê li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Ser û çavê te sax bin. Doktor kî ji Kurdan çûye Şamê niha? Kî li Şamê ye? Wala haliyen birêz Doktor Hekîm Bişar li Şamê hem wek cîgirê serokê Îtîlafê jî û hem wek berpirsek di ENKSê de û nûnerê ENKSê li Îtîlafê. Û li gor tesrîha ku dayê bi tensîq bi Emanê Amê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li wê der dileve û Komîta Navçeyî a ENKSê li Şamê ew jî li gel wan beşdar in. Û ew sekreterê hizb jî ew mesele tekîd kir got Me hemû partiyên ENKSê jî agadar kirine kî nûnerekî wan jî li wir amade be li Şam hebe beşdarî van civatan bibe heger civat. Aha lê ema hemû hewldan niha ji bo yekê têne kirin ku Kurd bi hev re biçin Şamê doktor. Yanî şexsek ji vî alî yek ji wî alî bi tena serê xwe biçin Şamê zerarê nagihîne pirsa Kurd li Sûriyê? Bi erebî dibê amel el ferdî la yenfî el amel el cemaî piştî wê ne bi navê kesek çû wek hizb û wek enekesê li wê derê û şoxlek xwe hizbî jî heye. Şam asîma me her kes kare her bes ne bi navê wefdê kurdî ku rojava temsîl dike çûye wek enekesê li wê derê. A okey. Kengî diçin kurd? Yanî wê kengî biçin? Walla wek gor agadariyê me her du aliyê amade ne yanî ku herin û Fransî jî her du aliyar ji rûniştin û ew baş agadar kirine û îro wek derfetek bo we heye dibê ku hûn nakokiyê xwe bidin alî îro werin bi hev re dibê hûn herin Şamê û nerînê we û ew ê we yek bin. Ji bo hûn karibin tiştek bo Kurdan tesbît bikin yani. Doktor, şert çi ne? Şertê ENKSê çi ne? Ev çend roj in Fransî û Amerîkî diçin wî alî û diçin vî alî nikarin bînin ser maseyekê. Her kes şertê xwe datîne pêş. Mesela ez dixwazim bizanibim şertê Encûmena Kurdî ENKSê çi ne? Walla şertê Encûmena Niştimanî wek mesela dibê la yuldegul mu'minu mine cuhrî merreteyn. Yanî rebena û sê îtîfaqî çê dikin her li wan diqulipin. Yanî wek dibên ti deman tune ku îtîfaqek dî çê bibe. Yan jî dibêjin ku cîl wan teng dibe bazin werin bi ser me dika werin em bi hev re herin. Cîl wan teng bûye? Belê gelek teng bûye. Ama teng nebûye doktor a Blinken çi dibêje? Wî Blinken me tewan dike. Blinken ranahê sîlahê xwe nahê wan naparêz bes îro şer tengasiyekî mezin heye îro. Îro metirsiya yekek dil bixwîn. Yanî Tirkî Tirkî misteed e her tenazulê ji bo Amerîkiya bike bes ku wê îdarê xerab bike. Û dewletekî mezin e, xwedî meslehe ye, xwedî berjewendî û xwedî aboriyekî mezin e. Aboriya hejdayê dinyayê de û cêşa didwayê li NATO. Yani dibê ku mere ebeden istihzayê bi vê qewetê neke yani. Adî daxwaz yanî bi rastî tiştê ku dilxweş ew e her du alî jî daxwaza wan heye ku bibine yek. Lê wek ku ez zanim yanî mercek ku îdî ne bes ene kesê vê nadixwaze kek dilbixwîn. Îdî mentiq vê nadixwaze. Yanî derketina PKK. Yanî PKK hat mala wan hezar carî ava alîkariya Kurdê Rojava kirin. Kurdê Başûr jî çûn alîkariya Kurdê Rojava kirin, Kobanî azad kirin. Xwe hefîz kirin û vegeriyan welatê xwe. Êwan jî ez dibêjim wilo bi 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 xweşî xwe hefîziyê li Kurdê Sûrî bikin bê ha ma me temam bû êdî welatê we azad bû fermo Kurdê Sûrî umûrê xwe bi rê ve bivin û bikişin qewaidê xwe. Ew ê gelekî baş be. Yanî şertekî esasî ew e ene kesê ku dixwaze êdî Rojavayê Kurdistan bê PKK be. Yanî hû ene kesê jî edî li em ê namîne yanî pêwîst edî yanî edî ne lazim e ku li Tirkiyê bimîne li Îstanbulê bimîne mesela ev e Qamişlo wan deran çima naçine Qamişlo yanî serkirdeyên îtîlafê yên Kurd di nava îtîlafê de çima dev ji îtîlafê bernadin naçine Qamişlo li gel Kurdan şandê amade nakin. Eger ku ême serkirdê ene kesê ne bes ê ji derve ne, ême li hundir têra xwe hene. Hemû qiyadat û sekretêr giş li welat in, li welat mewcûd in. Wextê ku pêwîstiyek hebe herin Şamê, wa Hekîm çû bi Şamê mesela. Kek doktor, niha berê îtîlaf bi quwet bi rastî. Yanî dinyaya îtîlaf pê dikir, yanî beşekî mezin ji welatan. Lê edî. Edî Colanî jî îtîlafê bi îtîlafê nake dizanî. Niha Colanî bê bê îtîlafê hikûmet ava kir. Mesûlên mezin ên îtîlafê niha li Şamê ne Colanî wan nabîne. Û hûn hîn di nava îtîlafê de ne. Çima ji nava îtîlafê dernakevin? Gel dil bixwîn ev tiştê ku bû înqîlabekî jeopolîtîk bû tiştek gelek mezin bû kesek tewequa wî tiştî nedikir. Yanî ev e nû ye yanî ev sê roj in. Yanî hîna gelek kes nizanin çi bû. Yani seraheten bêjin yanî ev ya her kes şaş kir. Bi vê sihûletê, bi vê nermbûnê. Ey ne Hizbullah, ne mîlîşyatê Şîî, ne leşkerê Îranî, ne leşkerê Rûs, ne leşkerê Bişar yek gule bernedan. Yani ewa çi bû? Wilo hêdî hêdî meşiyan hatin Heleb û Rîf Heleb û Rîfê Idlib û çûn Hema û Hema çûn Hims û Hims çûne Şamê. Wilo bi hesanî bê ku teqrîben gelek însan kêm însan hate kuştin û bi xwînekî gelekî kêm yanî bê şer emeliyen derbas bû. Yanî eve Taban îtîlaf bo tiştekî diyar bû ji bo ku bi hikûmetê re guftugo bike. Bes ew hikûmet nema. A logîç mantiq ew jî weke heykel İtilaf nema yani. Gerek nemîn yani bel mümkün e êdî tehalufat nînû çêbibin yani. Tiştekî ez dixwazim bizanim doktor. Niha eger hûn û yani tedî Kurd xwedê neke. Kurd dibêjin eger hûn û alê din li hev nekin. Yani hûn û PNK li hev nekin. Hûn ê çawa biçin Şamê? Bi tenê yan bi îtilafê re? Li gor Mentiq û li gor ew ruhiyeta ku kurdî kurdewarî ku li nav ehzabê me yê siyasî hene, li nav ENKS û PNK'ê hene, ez bawer nakim ku ew îhtîmal hebe. Yanî ew êdî li pêş miletekî ne. Rast e xelkê temsîl dikin, xelk tenazulê dikin ku wan temsîl bikin. Bes heta hedekî ku bibînin êdî berjewendiyê xelkê têk bidin ji bo sîraatê xwe yê hizbî, Ez dibêjim bi tekîd wê çaxê wê alternatîf hebe. Mesela çi ne alternatîf? Yani hûn dibêjin? Walla ne ez ê Yani hûn dibêjin bê Ez ê bes tişkî besît bê bê PNK jî em hazir in biçin. Tişkî besît ser bêjim. Kê bawer dikir go Colanî bivin mureşehê hikûmetê bavêjî û êdî giştik li dervî vî şerê bin beşdar jî nebin. Yanî hêzê leşkerê niştimanî go ser bi îtîlafê bi beşdarî vî şerî nebûn. Hêzê Hesedê beşdar nebûn. Bes hêzê Heteşê beşdar bûn. Ev ne îhtîmalek bû. Ne îhtîmalek bû, îhtîmalek bû. Baş e. Hûn diçin Şamê hûn ê çi bixwazin ji Kurdan re? Berê sê îtîfaqî hene ru'ya Kurdiyê muştereke heye di orta her du aliya de. Û ew hesabê ENKS'ê jî û ê PNK'ê jî li ser mutefeq bûn. Û dî jî ser mutefeq in. Û ehzabê dervî her du hêza jî mutefeq in ser. Ber ku wana jî berê beşek bûn ji ENKS'ê. Yanî nû dibe Kurd xwediyê erdê xwe ne, ser erdê xwe ne, mafê ku zimanê Kurdî zimanekî fermî bi li Sûrî, Kurd mafî xwe heye Sûriyekî federal bi navê Komara Sûrî Sûriyekî federal be, di wan wê federaliyê federaliyekî Kurdî hebe, ew manatiqê Kurdî xwedî nasnamakî xwe yî taybet bi di hundir Sûrî, Sûriyekî yekbûyî û Baş. Esas esas ev e. Ji bo min zanî çi girîng e, dixwazim bersivayê bizanibim. Na cografî. Navê herêmên Kurdî wê çi be li wir? Vana tefasîl in. Ne fik ne muhîm e doktor. Girîng e. Ême li edebiyatê Rojava ENKS'ê bi giştî û gelek partiyên nav PYNK'ê bi navê Kurdistana Sûrî yan jî Herêma Kurdistana Sûrî. Yanî niha hûn ê dixwazim vê bizanibim. Xelk me gudarî dike. Hûn ê di destûrê de îsrar bikin ku navê herêmên Kurdî Herêma Kurdistana Sûrî be weke vê derê? Eyn bi debt berî gozwerim min çû teqrîra siyasî derxist a hizb eyn ew dixwaze ku di destûrê de nîşan bibe Sûriya dewletekî Komarî Sûriya bi navê Sûriya dewletekî fire netew û fire ayîn û fire regez be û federalî be di wê federaliyê federaliyekî Kurdî hebe navê Federaliya Herêma Kurdistana Sûrî. Hûn ê israr bikin ku ev di destûra nû ya Sûriyê de jî hebe? Ev li bernamca min siyasî de ye ça ekîd em ê musir bin ser vê. Aha. Doktor, tiştekî din. Bes vir nuqtak min heye nizanim dixwazim bêjim bak mesela tu dibê xelk me gudarî dikî. Gudarî dike ji ber ku ev ya hemû ser te tê hezbandin. Belê belê. Yani anha Sûrî wek rejîm çû. Rejîmekî dewle qewmiyê feşilî, dewle erebiyê qewmiyê erebî yani dewleta netewî. Ew Hilalê Şiî an jî proje Îranî li Sûrî jî şikest. Tamam. İsraîl silah bi derbekê topbaran kir, silah li Sûrî nehiştin. Ana Sûrî dewle bê silah, dewletekî bê silah. Colanî an Muhammed Muhammed Şera. Muhammed Şera. Muhammed Şera. Muhammed Şera jî berleman hel kir. Leşker Ahmed Şera. Ebu Muhammed. Ahmed Şera. Berleman hel kir, ceş hel kir, Hizbê Be'es xwe hel kir. Yani îdî Mesaha û sukan mudun û qur ew man. Ne vir de ne bes Kurd daxwazê xwe hene. Yani müşkila Elewî heye. Hîna dest pê nebûye. Ne müşkila Durzî heye dest pê nebûye. Kurd jî hene. Suryan jî Mesîhî jî hene. Yani heta nav sunne bi xwe ne gişine yekin. Yani ez dibêm ku wilo bi tefasîl û dibê ku federalî be û federaliyê Kurdî hebe û navê Herêma Kurdistana Sûrî be anha berî ku destûr bê ji niha zû wilo em terh bikin di mufawedata dibêjin mebdeekî esasî heye dibê tiştê xwe ewil nebêje. Guhdar bike bera gişê xwe bibêjin. Pişt re tu bibêjî. Ê baş e pişt re Kurd wenda nekin yanî piştî destûr hate nivîsandin ev daxwazên Kurdan di destûrê de tune bûn. Piştî Ana destûr nehatî nivîsan mesel Kurd karin bêjin Sûriyekî federal bi navê Komara Sûrî Sûriyekî ne navendî. Baş. La merkezî. Tu nehedidînî la merkezîye çi ye? Ber ew bi xwe di nav xwe de bihedidîn. Baş. Kengî Elewîya û Sunna li hev kirin û ne bi dilê me bû wê çaxê bikarin metalîbê xwe zêde bikin. Ti tehefuzatê we li ser kesekî hene ji bo ku di şanda ji bo Şamê de cih bigire? Kesayetiyên serbixwe. Îro min li wekî min li gotinê sekreter jî guhdarî kirin. Ne bes hene kesê û PNK hene, kesê serbixwe hene. Taban ême nêviyê ene kesê serbixwe ne. Kesê akademî hene, rûspî hene. Yên ne nêzîkî we jî ew nêzîkî we ne. Yên ne nêzîkî we. Kek Dilbixwîn ma awaya milet kamil e yanî milet ne du hizb in yan ne du grûpê siyasî ne alemekî dî jî dûrî wa dervî wan heye û piştî wê piştî sê mehê din wê întixabat çêbin hilbijardin çêbin ez nikarim kek Dilbixwîn bêm xwe xwe berbijêr nekim ne tu her kes xwe xwe berbijêr ez nikarim ji te bêm hizbekî ava nekim her kes wê hizbê xwe çêke Her kes ama azad e çi dike wê bike. Wê navê we piştî vê Sûriya nû her weke xwe bimînê, Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî? Eva mu'temer wê çareser bike bes ez bêjim qey ev navê me yê tarîxî ye em waz lê nînin. Eva yek ji eva netîca em şeş hizb tev li hev bûn û wek projekî netewî û me ev nav li xwe kir yan. Tiştekî din Doktor Kawa, hûn Kê munasib dibînin ku seroketiya şanda kurdî bike ji bo Şamê? A muhim şanda hebe serokatiya wê ne gelek giring e ji min re yani şexs. Û ne ku em bêjin em em ji mufedeltirên ji vîna yan filan ji me mufedeltir yan. Yufedel ew kesê ku Serokê şandê bi insanekî wilo wa profesorê min ji mir got. Got êwe dibe dev ji eskerê îştîrakî berdin. Got wa wek bê musawerkirî herin li xerbê bişixulin û dibe hûn wilo şexsî bin, enîq bin, xuya bin, balkêş bin, cezab bin, ziman azanibin, bi kultur bin, mutheqef bin, insanî akademî bin. Yani ez bi hêvîm insanekî wilo Serkirdayetiya şande bike belkî ne ji her du belkî ne hizbî bijî yani. Yani mesele wê nebe ez bêjim. Yani Mazlûm Ebdî niha behsa navê wî tê kirin. Hûn ne li dijin? Dil bixwîn tu va ya tişkî xeter ji me re dibêje. Ne xeter e ne ez Yani min bihîstiye mesela ez ne di şandê de min bihîstî Amerîkiyan û Fransiyan yani gotine ji ber ku ev bêhtir meqbûl e û piştgiriyeke navdewletî ji bo wî heye. Ew baş e ku seroketiya şanda kurdî bike ji bo. Wa raya Amerîkiyayê û raya Fransiyayê dimîne raya ened de yani. Ene kesê raya wê çi ez nizanim. Baş e sibê postek. Nikarim cewaban bidim yani. Aha sibê Sûriya nû tê ava kirin pirsa dawî doktor Kawa. Sibê eger postek ji bo te hate pêşkêşkirin amadeyî postekê li Şamê wergirî? Wextê ku diriya hizba min re bû diriya mecmua enekesê re bû ew qebûl bikin ez naxwazim ne sebeq sehefî tiştekî bikim û ne jî piştbirkiya hevalê xwe bikim. Ez ne li menasiba digerim, ne li posta jî digerim. Mesela eger mensebek dest te keve hez dikî li wir çi mensebê bigirî? Walla mensebekî ku ez karim xizmeta Kurdistana Sûrî bikim û piştre xizmeta welatê xwe Sûrî jî bikim. Mala te ava Doktor Kawa Ezîzî mamosteyê zanîngehê mîvanê min bûyî. Doktor spas. Spas.